Belê temaşevanê ja em ê niha berê xwe bidin Hewlêrê. Me got li Hewlêrê mîrîcana fîlman a navneteweyî tê lidarxistin. Ji gelek dewletan nivîskar û hunermendên derhênerên navdar li wê derê ne beşdarî vê mêhrîcanê dibin. Niha li wê derê nûçegihanê me Murat Gezer digel mêvanê xwe li wê derê ye û di derbarê vê mêhrîcanê de agahiyên dawî dê me re parve bike. Belê Murat em te û mêvanê te guhdarî dikin. Belê Mîhrîcana Fîlman a Navnetewî ya li Herêma Kurdistanê Hewlêrê du roj berê ev merasîm dest pê kir. Ji bo merasîmê jî du roj berê li navenda Kongreya Saad Ebdullahê merasîmek hat lidarxistin. Di vê merasîmê de ji Tirkiye, Sûriye, Îran û gelek dewletên Ereban hem derhener, him çêker, him jî hunermend tevahî 150 kes beşdarê vê merasîmê bûn. Belê ez dixwazim hinek behsa Mîhrîcana Fîlman ya Hewlêrê ez ji we re agahî ji we re parve bikim. Di vê mîhrîcanê de 12 fîlmên dirêj û 26 jî kurtefîlm bê weşandin. Di vê mîhrîcanê ew ê pênc roj berdewam bike. Sê sêyê meyê Hezîranê jî ew ê vê mîhrîcan xelas bike. Di sê Hezîranê jî merasîma xelatê ew ê were lidarxistin. Di vê mîhrîcanê jî her wiha fîlma hunermend Yilmaz Güney Hawar jî ji bo vê fîlmê jî fîlmê Rûmetê were nîşandan. Belê me got destpêkê de me bultena destpêkê de jî got gelek me navdar du heb mêvanên me henin her yekî ji xwe hêja ye. Hem di vê fîlma Mîrîcanê de fîlmê Leşkerên Sedamê derhenerê vê fîlmê û çekerê û lîstikvanê wê birêz Ganî Rûzgar Şewatayê ye. Dixwazim em ji vê re em dest pê bikin behsa Mîrîcana fîlmê bikin. Belê mamoste hûn xêr hatin weşana me zindî. Me got Mîhrîcana fîlma navnetewî û Hewlêrê li Herêmê Kurdistanê dest pê kir. Ew cara yekem bû. Ev mîhrîcan ji bo gelê Kurd û Kurdistan çawa em ê îfade bikin, çawa tê manakirin? Ez zanim kî ez zanim ku di vê mîhrîcanê de keda we jî gelek heye. Hiro li Iraqê Kurdistan bûye dewlet. Kurdistan bi para nebûye dewlet. Kurdistan bi xîna şehîdan bûye dewlet. Kurdistan bûye dewlet se sînemê xwe hewa. Sînemê Kurdistanê pir muhîm e. Sînemê Kurdistanê hiro tune û 1060 stûdyon dest pê kiriye. Paşê mamoste Yilmaz Güney bi sînema Tirkiye ve temaşa kiriye. Niha li Erbil International Film Festival nasîbê me bûye. İşte tabi heta niha sînema li vira tune win. Me barê sînema li vira înşa kir. İşte Haft Art Sinema yani Yedin Sanat Sinema. Va jî nasîbê me bû. Va proje pir fikre me da hû. Mesela ez xelkê Malatyayê min digot ez ê Malatya Film Festival bikim. Ew jî fikre min bû Altın Kayısı Film Festivali. Niha Erbil Internasyonel Kurdistan Film Festival nasîbê me bû. Ma dest pê kir. Cenabê Walî Nevzat Hadî, Cenabê Başbakan Neçirvan Barzanî ve disa xwarze Mesut Barzanî, Şêx Sîrwan hemî gudariya me kir, madî manewî li cem me bûn. Niha dünyê li cîhanê pir aktor, pir derhinar, pir aktîrs, pir dengbêj hane. Li Tirkiye jî pir hane. Horo li Tirkiye jî sa xwedane male gerên İstanbul findiqê em kirin nivan. Nêzîkî pênce marî aktorî, aktîrstî, derhinarî, senarîstî Tirkiye heye. Li Îranê disa 20 marî heye, li Sûdî Arabistan heye, li Misir heye, Fransız heye. Yani hemî li dünyê film li virana, li Hindistanê hene. Gava te işte got dezde film katine yarışe, nêzîkî sed film jî hemî xelk li vira sînemê me dinire. Sed film heye. Ser dost çawa ye mamosta? Eleqe gelê, eleqeyê gel, eleqeyê dervê Yani hûn çarana tevman e, hûn jî diwîn ne. Yani pir pir mezin e. İnşallah va hîn înşa bû. Belkî yek mîna Cannes Film Festivali du, belkî mîna Oscar Film Festivali du. Yani ew war dizanim Antalya Film Festivali rawere. Derhinare Türkiye jî vira pir memnun. İşte İsmail Güneş li vira, Reis Çelik vira, Atalay Taşdiken li vira, Semih Aslan Yürek li vira, Kazım Öz li vira. Ez li vir im. Aktrîsta me işte Tuba Özay li vir e, Ekin li vir e, Seren Serengil li vir e. Yani Vecdi Sayer li vir e, Necip Yağzer li vir e, Muhammed Güney Zehra li vir e. Niha ez ê vê jî bêm Fransayê Hasan Karabulut li vir e, Mustafa Dalazî li vir e ama esil nivane me Pîra Yilmaz Güney, Fatoş Güney li vir e. Fatoş Güney çima li vir e? Kî dawet kir Fatoş Güney? Min dawet kir, Kurdistanê dawet kir, hikûmetê dawet kir. Çima dawet kir? Çimkî Yilmaz Güney hawû sînema Kurdistan hawû. Yilmaz Güney mamoste Magyan bû. Zaten sê ödül maye mezin hene yek Enfal e, şehîdê Kurdistanê navê wan ma daye. Ew filmê Brad Pitt dest de cesaret filmekî xwe hawû. Ew sal Oscarê aday bû. Ma Enfal daye wî. Yek jî Şivan Perwer müzik ödülü heye ew niha li film festivalê final belli bû. Ama asıl Rûmetê. Mesela xelatê rûmet, xelata Onur Yılmaz Güney ma li vira ma silav Nuri Bilge Ceylan re şand. Çike wî jî palmiye hegirt mîna Yılmaz Güney. Ez ji wî re serkeftin Yılmaz Güney Onur ödülü ma da Nuri Bilge Ceylan inşallah li final Fatoş Güney xwe dest xwe teslimê Nuri Bilge Ceylan. Ew agahî cara ewil ê li weşanê zindî û ji me re parve dikin. Xelatê Xelatê Yılmaz Güney û didên Nuri Ceylanê. Herê yani werge. İsterse xelkê Türkiye hemî cîhanê Tirkî zanî ka tenê Tirkî gudar kin belkî ewna jî me fem bikin. Bugün Kürdistan'da Erbil Film Festivali'ndeyiz. İnanıyorum ilki gerçekleştirdik ve sinemada bir ilk Kürdistan'da oldu. Tabii önce Kürdistan devlet olduktan sonra sinemalar yoktu. Sinemalar inşa ettik. Bu da bize nasip oldu. Ve Erbil Film Festivali'ni Vali Nevzat Hadi ile beraber Serok Başbakan Neçirvan Berzani'nin bize desteğiyle ve Şeyh Sirvan'ın bize büyük maddi manevi destekleriyle biz bu festivali gerçekleştirdik. Ve burada ilki TRT ekranlarında bunu açıklıyoruz. Türkiye'nin mihenk taşları, yönetmenleri, sanatçıları, aktrisleri, ses sanatçıları da buradalar. Finalde İbrahim Tatlıses, Şivan Perver Ekin'le beraber noktalayacaklar. Ama asıl önemli olan Yılmaz Güney Onur Ödülünü biz burada ilk defa size açıklıyoruz. Fatoş Güney'in elinde Nuri Bilge Ceylan'a gönderiyoruz. Zor spas em ji bo agahiyê ve em spas dikin.